Hikûmeta veguhêz a li Sûriyeyê di van rojan de behsa hilbijartinên Meclisa Gel ango Parlamentoya Sûriyeyê dike. Berî niha gotibû li Reqa û li Hesekê û li Siwêdayê vê gavê van hilbijartinan li dar naxînin. Bi gotina wê şert û mercên ewlekariyê têrê nakin ji xwe Rêveberiya Xweser bersiva vê yekê da û got ev îdiayên ku derketine ne rast in, berovajî herêmên wan bi ewle ne, lê şert û mercên qanûnî û yên rewamendiyê têrê nake ku ev hilbijartin li herêmên wan çêbibin. Hikûmeta veguhêz kursî belav kirin li gor parêzgehan û ew jî bûye mijara nîqaşê. Em ê niha kursiyan bo re bi parve bikin. Her parêzgehek, her bajarek wê çiqas kursiyên wan di parlamentoya Sûriyê de hebin. Di pileya yekem de ku ev jî bûye cihê gumanê. 32 kursî ji bo Helebê hatine veqetandin û ev jî tê pirsîn çima Heleb di pileya yekem de ye. Ji bo gundewarên Şamê ku ew jî parêzgehek bi serê xwe ye 12 kursî, ji bo paytexta Sûriyê Şamê 10 kursî, ji bo Humsê 12, Hema jî 12, Quneytera sisê, Laziqiyê heft, Tertûs pênc, Idlib 12, ev jî bûye cihê sekinandinê, çima Idlib 12 ye, çima Şam 10 e? Yanî ev gumanan û pirsnîşanan di serê gelê Sûriyê de çêdike. Ji bo Reqa jî şeş kursî, Der'a jî şeş, Siwêda sisê, Dêrezor 10 û Hesekê 10 kursî hatine veqetandin. Bi gotina hikûmeta veguhêz ev dabeşkirin li gorî hejmara niştecihên her parêzgehekê ye. Lê belê hikûmeta veguhêz hîna serjimêrî li Sûrî çênekiriye. Çawa hejmara kursiyan di vî warî de diyar kiriye yan jî eşkere kiriye yan jî karîbû hejmara niştecihan li her parêzgehekê diyar bike. Ji ber vê çendê çavdêr dibînin ku ev yanî hejmara kursiyan li gorî kêf û daxwaza hikûmeta veguhêz e. Nexasim ji bo Heleb û Idlib dibêje alîgiriya wê li wê derê zêde ye loma hejmara kursiyan li wê derê zêde kiriye. Li gor biryara wan dê 210 kursî di parlamentoya nû a demkî de hebe. 70 ji wan ji hêla serokê hikûmetê Ehmed Şer'a ve tên diyarkirin û 140 jî ji hêla komîteyên hilbijartinê ne ku ev komîteyên han bi xwe jî ji hêla Ehmed Şer'a ve tên diyarkirin. Ji lewra Sûrî îro vî navî lê dikin. Ev ne hilbijartinên Parlamentoya Sûriyê ne. Ev diyarkirina Parlamentoya Sûriyê ye çimkî hemû tişt bi serokê hikûmeta veguhêz Ehmed Şer'a ve hatiye girêdan.